Doh roja sêşemê ez mîvanê malbatên Efrînî bûm ku nû koçber bûne ji Efrînê hatine vê derê Başûrê Kurdistanê li Hewlêrê bi cî bûne. Kêfxweş bûm ku min ew dîtin ne ji dûr ve lê ji nêzîk ve. Min li wan guhdarî kir. Di mala her kesî de li Efrînê Rûdaw hebûye. Yanî her roj em mîvanê mala wan bûn. Xemgîn bûm dema ku min dît ew însanên baş ku bi mehan min nûçeyên êşa wan li vê derê di vê ekranê de ji wan re pêşkêş kirin, vê carê çavên xwe dixin çavên min, kelogirî dibin û diaxivin. Min xwest di vê bultenê de ji we re behsa serdana xwe ya doh bikim. Bi min re bibînin Efrînî çiqas ji jiyanê hez dikin. Roj baş, xêr hatin. Hûn çawa ne baş in? Ser çavê min xêr hatin. Hemû ji Efrînê hatine. Carê em çend roj bûne hatine, çawa hatin, em ê niha bi hev re heke ew bikin. Rûdawê temaşe dikin hûn? Bêguman. Em ê niha biçin rûnin, minekî sohbet bikin û Jixwe di roja destpêkê de em bi Efrînê re bûn. Roja destpêkê ku şer çêbû heta niha jî em tim li kêleka Efrînê bûn. Bi rastî me tu caran Efrîn bi tenê nehişt. Her roj jî pêwendiyê me bi Efrînê re hebû. Me êşa we jî dît dema ku hûn li derve radiketikin weke hûn dibêjin we xew dikir, hûn gelekî zehmetî we didîtin. Me her rûnin niha me hinekî sohbet bikin, binêrin ka hûn çawa hatine, bi çi rengî hatine. Çi ji we re lazim e, we çi zehmetî dît heta ku we xwe gihande vê derê. Bi rastî em gelekî ji we hez dikin. Gelekî. Biçin hindir. Kerem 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 kerem. Apo merhaba ji te re. Tu çawa yî baş î selametî be. Elhamdülillah. Tu ji ku dera Efrînê bûyî? Ji Bilbilê bûyî? No, cem Bilbilê. Cem Bilbilê. Et xêr hatî inşallah selametî ye. Çawa yî tu? Baş î. Tu vê nas dikî vê? Rûdaw nas dikî? Te li Rûdaw temaşe dikir li Efrînê? Çend salî yî Mehmûd? 13. 13. 13 bi Efrînkî 13 13 yanî 13 salî. Hûn bi xêr hatin. Ser çavan. Me bi rastî yanî êşa we gelek dît. Em gelekî jî bi êşa we êşan û me gelek zehmetiyên we dîtin. Rûdawê çi ji dest me hat weke televîzyon me karibû yanî me dengê we gihande hemû hemû dinyayê me hemû dinya bi êşa we hesand we jî gelekî zehmetî dîtin û me dît çawa koçber dibin çawa penaber dibin û me jî me bi xwe jî ew êşa dît yanî xelkê Kobanê jî we dît çi hat serê Kobanê felaketa mezin. Hêvî dikim ev dawî êş be ji bo xelkê Efrînê. Hûn hemû bi qaçaxî hatin? Hemû bi qaçaxî hatin. Te çawa hatî mesela? Yek yek ji min re behsa çîroka hatina xwe bikin. Ferq nake. Ka Heysem? Heys Heysem kengî hatî ji Efrînê? Hefta ke ez hatime. Ez li gundî. Ji kîjan gundî? Gundî Hesê. Gundî Hesê. Me gelek xeber li ser gundî Hesê belav kirin. Medî. Medî. We li Rûdawê temaşe dikir reis? Tabii. Tabii. Wate em derketina. Em ji dest qezîfa derketin. Topê giran dihatin me. Û em ji gund derketin hatin Efrînê. Em Efrînê jî wek hefta ke manê, 15 roj man. Top û giran hatin me jî nebî em temil kin. Em ji wir derketin hatin Niblê. Û ji Niblê em tehrîb hatin Helebê. Qaçaxî. Qaçaxî em hatin. Çi qas pere te da? Xwedê milyonek min da. Milyonekî Sûrî. Milyonekî Sûrî min da. Çend kes bûn? Em sê kes bûn. Sê kes bi milyonekî Sûrî. Xeter bû jî ne yanî? Tama xeter bî. Em wek nîv saetê em makînê siyar bîn û pê wê re jî em meşê hatin. Şeş saeta em meşiyan. Heta ku derê hûn hatin? Em hetanî Saxûr hatin meşê. Heta Saxûr? Heta Saxûr. Alî Helebê? Alî Helebê. Em ji wir hatin piyê Eşrefiyê. Rehet bû hatina we heta jî? Wela hînî zor bî. Zor bû. Seytere jî gelek bû? Seytere bî, hewacis bî û em û yanî me pir zor dî yanî. Bes zora me pir em yanî ji gund heta Helebê em pir zor hatin. Kî yanî terîb û behs bîn. Yanî hetanî ji Efrînê heta Nimrê dîsa me. Qaçaxcî Kurd bûn yan? Wela hînî na. Ne Ereb bûn. Ereb. Û hetanî ji Efrînê hetanî Nibilê jî dîsa me pere dan. Her yek 150 hezar me dan. Ê ku perê wan tune bû çawa dihat? Perê wan tune bî rê bimana. Pir însan hebî dimirin rê ba. Perê xwe tune ne nikana. Dima. Zaten qenetê herî baş exbarê Kurda derdixist ew qenetê Rûdaw bû. Em spasiya we dikin. Cara yekê tê navê te bi xêr? Navê min Mahir e. Mahir cara yekê tê Kurdistanê? Cara yekê têm Kurdistanê û ez hikûmetê Kurdistanê yanî spas spasiya we dikim. Pişwaziyê me baş bû. Milê pêşmerga em hanîn. Em yanî em bi xerîbiyê li vê derê nehesîn. Ew cihê nerok hatine. Em çûm ez çûm Tirkiyê jî dî meriv xerîbiyê dihesê. Bes li vê derê xelqê me ye, miletê me ye. Yanî û tiştê me dîye me zor û zehmetî pir kişand. Li Efrînê. Li Efrînê, li gundê Efrînê. Ez bi xwe ji Bilbilê me. Û li Bilbilê jî yanî şer giran bû. Zaten her kesî didît. Ez dibêjim şerê giran dest pê kir li Bilbilê dest pê kir. Destpêkê Bilbilê bû. Şer pir giran bû. Wan dixwastin çayê gir bibirana, girê mezin. Zor û zehmetî miletê me pir kişand. Em dixwazin dengê miletê me bi hemû Kurda gînin. Yê zarê piçûk mane, li ser ewê hacizê Ferdews mane. Ew bi gelekî zehmetî dikişînin, pir nexweşî kişandin û jê yek merifik mirovik me dî me anî bir kir hestê li ewê, li Qamişlo. Gundî jorê. Ber hudîd, ber hudîd. Erê cem ser hudîd. Em em bon hev dikin Husî me derevdin. Em bon hev dikin Husî me derevdin. Çi qas dûrî hudûdê? Pir nêzîk. Husî me derevdin. Erê, melkî me gir ber hudûdê. Li Bilbilê şerekî pir xerab çêbû. Erê. Ê wextî çêbî beliş bî em e derketim. Min kol derxist û e derketim. E derketim û wek loyî min dibê zehmetî em pir derbas bîn. Heta em derbas bîn pir zehmetî giran bî. Em hatin em derbas vê derê bîn û noka em li vir ne em nizanin haretê em nizanin em li ku ne. Û em çîn ciyê ew ê jî Vay çê dikin em ne dîlozin. Hûn çûne tixtor? Em çîn tixtor lê tim dibim tixtor. Li vê derê? Li vê derê dibim siqimek tê. Hewl lingê wî berê min qut kirî. Sê neqila min qut kirî. İnşallah selam. Di neqila li Sûriyê min Erfîn qut kirî, neqilkê jî min bir Tirkiyê qut kir. Û ez bi tena xwe ez wî bûm û em nok hatine virê. Çi ji we re lazim e li vê derê? Lazimê me Bibin tixtor. Derman lazim e. Derman gerek û meselan vi derê lazim e kesî meselan em dimerin em her di jev di xerabtir bîne em di hudî de de. Diçî mektebê? Erê. Sefî çendanî? Û gerek min sefî heştê xwend bes ez çîme heftê dîsa. Çima? Ê em çîn mezreyê. Keslanî? No. Ne keslan be. Baş mektebê de jî hatî be. Tê gerege sozîn te gerege alîkariya wan kesan bikî nû hatine. Tamam. Çi ji we re lazim be kesên ku berî we li vê derê ne fedî nekin, şerm nekin ji wan bixwazin alîkarî. Ebî Bekirê Olê. Ê. Wî ez alimandim. Cîranê te bû? Cîranê te bû? Ji Badîno dihat. Dihat cem me, dihat gund. Wî ez alimandim. Noka 50 sal dûrê ez makîne dajot. Hir du sal ne najot, du sal. Te çend salan makîne ajot? Min? Ha. Min 82 salan. 42 salan makine. 42 salan şofêr bûyî. Ey wala. Maşallah. Ey şofêr bîm. Bes hona bîm lingê me. İnşa selametî be. Selametî be. Makina mil mala. Tirka ber. Te mam te çend salî niha apo? Niha? Ez nizanim. Wehdû gêtîn çend salî ye? 31. Mewalîd 31 e. Ev 31. 31 e. Xanima te dibêje ka nêzik bibe xanima te dibêje. Ez 76 salî me. 76 dibêje nod e. Soro nû dibe hewiyê mirov. Wehdû gêtîn. Na na te mezin dihesibîne. Ê min o mezin bêziro çi? Te mezin dike binêre tu Kêmî heştî xuya dikî, kêmî heştî. Xewnoka wereqê nofîsê verro dike, wehd têtî. Emir dirêj bî. Ele mewalîd wehd têtî. Hema ji te re got 90 salî jî bêje ez heftê me. Tim di hefteyê derbas neket, hefteyê de bimîne. Di hefteyê de bimîne. Min tu karî eyzat nekir. Ez neketim. Elhamdulillah noka hîna kolim her ra ev e. Walla tu li ser xwe yî. Ser xwe me. Tu li ser xwe yî tu pir extiyar xuya nakî. Şokum. Alîkariya te dike? Pir alîkariyê bike. Vî lingiye kuştim. İnşallah Xwedê rehetî bi te dê. Emir dirêj bî mam. Berî vê du sala. Êşê nebînî. Du sala me makine kirî me dajû. Du sal ne nojû. Mam careke din xatirê te. Uff berê ev bû malbatên me yên Efrînê ku nû hatibûn mala wan ava hêvî dikim vegerine malên xwe hemû tişt selamet be hemû tişt dilê wan be Efrîn herêmeke gelekî delal gelekî hêja ya Rojavayê Kurdistanê ye. Hemû ji Efrînê hez dikin. Em bi Efrînê re bûn, li gel xelkê Efrînê bûn. Her em ê li gel wan bimînin. Li wir em li gel wan bûn, li vê derê em ê li gel wan bûn. Ev rûdaw e, tu caran xelkê Efrînê û Kurdan qet bi tenê nahêle.